Şewket Berbuharî, rêveberê xala sînorî ya Pêşabûrê daxuyaniyek derbarê vekirina deriyê hevsînorî li pêşiya vegera Kurdên Rojavayê Kurdistanê yên seredana Rojavayê Kurdistanê kirine û asê mane belav kir. Rêveberê xala sînorî got ku roja Înê wate îro, 24 ê 12 2021ê deriyê hevsînorî li pêşiya Kurdên Rojavayê Kurdistanê yên helgirê îqameya welatên Ewropî vekiriye û dirêya xala sînorî ya Welîd ve wê derbasî Herêma Kurdistanê bibin ku demjimêr nehê sibehê vekirî bû heta çarê êvarî û îro demjimêr çar dem bi dawî hat. Her wiha rêveberê xala sînorî got ku sibeh şemiyê 25 ê 12 2021ê deriyê hevsînorî li pêşiya Kurdên Rojavayê Kurdistanê yên helgirê îqameya Herêma Kurdistanê ne wê vekirî be û dirêya xala sînorî ya Welîd ve wê derbasî Herêma Kurdistanê bibin ku demjimêr nehê sibehî wê vekirî be heta çarê êvarî û sibeh şemiyê dawîn roj e ji bo vegeran wan. Şewket Berbuharî got jî ku veger bi tenê bo Herêma Kurdistanê ye û rê li pêşiya vegera Kurdên Rojavayê Kurdistanê yê bi seredan hatine Herêma Kurdistanê wê nevekirî be. Ev daxuyanî derbarê vekirina deriyê sînoriyê Pêşabûrê ji bo vegera Kurdên Rojavayê Kurdistanê bo Herêma Kurdistanê hate belavkirin û ji bilî zanyariyên di nava daxuyaniya Şewket Berbuharî, Rêveberê deriyê Pêşabûrê tu zanyariyekî din ne rast e û bi taybetî daxuyaniye ku PYD belav kiriye.